Ji lo me bersiveke gelekî xurt bi rastî jî ji hikûmeta demkî re ya Şamê re got em em bi hevdu re jiyan dikin weke pêkhatiye Sûriyê pir rengîniya me zengîn e ji bo Sûriyê. Yanî bi sedê sala miletê pêkhatiye Sûrî bi hevdu re jiyan kirine ti pirsgirêkê wan bi hevdu re nîne. Îro yê ku pirsgirêka çê dike, yê ku vê xîtaba nefretê çê dike, îro ev hikûmeta demkî ye. Yê ku berê ku Sûrî didê rastî parçebûnê ev hikûmeta demkî ye ya îro ya Şamê ye. Ji loma ev bersiva wê ne rastî jî bersiveke xurt bû. Pêkhatiye ku hazir ew nerîna xwe dan, helwestê xwe dan ku em Em qebûl nakin ku em werine dûrxistin, divê em di emeliya siyasî de hebin, divê ku di pêşeroja Sûrî de em rola me ya avakirina Sûrî de hebe. Ji loma em dixwazin yanî îrada me jî hebe û hem di herêmê me de hem ser asta Sûrî jî. Ji loma metlebê wa yê sereke yê ku pêkhatî ku hazir bûn ku me Sûriya pêşerojê gereke Sûriyeke nenavendî bê. Hemû pêkhatî cihê xwe tê de bigirin, şerîkê esasî bin di biryarê de bin, di emeliya siyasî de bin. Adî yanî gotin ino em weke Sûrî yanî em bi hevdû re jiyan dikin, ji bo ku em mafê xwe biparêzin gereka destûreke demokratîk hebe ku mafê hemû gela biparêzî.